Dema xweş be bînerên hêja îro 16 Mijdar 2022 ji rojan jê roja çarşemê bûyer û geşedanên herî sereke û herî balkêş yên li seranserî cîhanê rodane em ê hewl bidin di nava 20 deqe nûçeyên cîhanê de ji we re pêşkêş bikin. Belê careke din dema xweş bibînerên hêja Polonya doh bi şev ket nava alarmê piştî moşek li gundekî welat yê li sînorê Ukraynayê ket û du kes mirin. Rêveberiya Warşowa kete tevgerê Amerîka ragihand ku îşaret hene moşek ji nava xaka Ukraynayê hatine avêtin. Serokê Amerîkayê Joe Biden got ne gengaz e moşek ji Rûsyayê hatibe avêtin. Li Polonya ku welatê cîranê Ukrayna ye, alarma metirsiyê lê da. Di saetên şevê de du mûşek li gundê Pirzewdaw ê şeş kîlometre ji sînorê Ukrayna dûr e ket. Di encamê de du kes mirin. Piştî vê li ser banga Serokwezîrê Polonyayê, Lejneya Ewlekarî ûParastinê ya Polonyayê civiya. Destpêkê Rêveberiya Polonya îdia kir ku mûşek a Rûs e. Nehat zanîn ku mûşek ji aliyê kîjan hêzê ve hatiye avêtin. Wezareta Parastinê ya Rûsyayê jî ragihand ku têkiliya wan bi êrîşê re tune ye. Serokê Dewletên Yekbûyî yên Amerîka Joe Biden diyar kir ku îhtîmal e mûşek ne ji Rûsyayê hatibe avêtin. Biden banga civîneke awarte ya welatên G7 û serokê NATOyê yê ku ji bo civîneke din li Endonezyayê ne kir ku bicivin. Li aliyê din ve hikûmeta Polonyayê ragihand ku ew li ser bûyerê lêkolîn dikin û asta amadekirina leşkerî zêde dikin. Biden her wiha soza piştgiriya xwe ji bo lêpirsîna Polonyayê jî da. Wezareta Karê Derve ya Polonyayê ragihand ku di encama lêkolînan de hatiye tesbîtkirin ku mûşeka Rûsyayê ye. Daxuyaniya Polonyayê îşaret bi wê yekê nekir ku êrîş şaştiyek armancgirtinê bû yan jî mûşek ji aliyê parastina Ukraynayê ve ji rota wê hatiye derxistin an na. Sekreterê Giştî yê NATOyê Jens Stoltenberg bang li balyozên hevpeymaniyê yên li Brukselê kir ku bicivin. Konseya Ewlekariyê ya Netewên Yekbûyî jî plan kir wê îro ji bo agahiyeke pêşwext li ser rewşa Ukraynayê bicive. Serokkomarê Ukraynayê Volodymyr Zelensky jî diyar kir ku mûşekên li gundekî Polonyayê ketine yên Rûsyayê ne. Serokê Ukraynayê di daxuyaniyeke din de ku di nava rojê de dayî got, Rûsya herî kêm 85 mûşek avêtine ku piraniya wan navendên enerjiyê kirine armanc. Bi vê yekê re gelek bajar xistine nava tarîtiyê. Zelensky got, Em dixebitin, em ê her tiştî ji nû ve bikin. Em ê her tiştî derbas bikin. Di demeke ku Rûsya êrişên xwe yên li ser xaka Ukraynayê dewam dike de NATO ketiye nava tevgerê. Êrişa li ser gundekî Polonyayê şertên xala çaremîn û pêncemîn ên NATOyê xistiye rojevê. Ev xalên ku ji bo NATO hem weke xeta sor û hem jî weke bingehê hevpeymaniya NATOyê tê dîtin çi digire nava xwe em di vê nûçeyê de hîn bibin. Şevê din bi mûşekan êrîşek li dijî Polonya pêk hat. Rêveberiya Warso hikûmeta Mosko ji vê yekê berpirsyar nîşan da. Lê Wezareta Parastinê ya Rûsya ev îdia red kirin. Hemwextî vê yekê şertên xala çaremîn û pêncemîn ya NATOyê ketin rojeva çapemeniya cîhanê. Eger hat û piştrast bû Rûsya ev êrîş pêk aniye, wê xala pêncemîn a perensîba parastina kolektîv ya NATO bikeve meriyetê. Li gorî xala navborî êrişeke li ser endamekî NATO weke êrişa li ser tevahî endaman tê destgirtin. Dîplomatên Ewropî diyar kirin ku wek pêşgotina biryareke wiha Polonyayê li gorî xala çaran a peymanê daxwaza civîneke NATO kiriye. Ev xal jî tê wateya ji bo şêwra endamên hevalbend û hîn dema bêtir ji bo tevgerê li hemberî xetera ewlehiyê ye. Xala pêncemîn a NATO bingehê hevpeymaniya navbera NATOyê nîşan dide. NATO ya Nîsana 1949 an li dijî Yekîtiya Sovyet û Bloka Rojhilat hatî damezirandin, xala pêncemîn ji xwe re weke kevirê bingehîn nîşan dide. Ev yek weke xala herî bihêz jî tê dîtin. Li gor xalê wiha tê gotin, Alî li Amerîkaya Bakur yan Ewropa di dema êrişeke li dijî welatên endamên NATO wê weke êrişeke li dijî tevahî endaman were dîtin. Di xala çaran a NATOyê de wiha tê gotin, Endamên îtîfaqê dema ku li gor nêrîna her kesî yekperçetiya axê, serxwebûna siyasî an ewlehiya yek ji endaman bikeve xeterê wê bi hev re bişêwirin. Çend saet piştî êrişa li Polonyayê du dîplomatên Ewropî diyar kirin ku Polonyayê daxwaza civîneke NATOyê kiriye da ku li gor xala çaran bişêwire. Demeke sînordarkirî ya ji bo van şêwran nehatiye diyarkirin. Ev yek jî pirsa gelo şerê li Ukrayna wê xala pêncemîn bixe tevgerê derdixe pêş. Piştî êrîşa 11 Îlûna 2001 an li ser New York û Washingtonê xala pêncan a NATOyê hat aktîvkirin. Ukrayna li Rûsya teng dike û Moskow jî çavsor bûye. Kîevê ragihand ku di nava rojekê de hêzên Moskowayê nêzîkî sed mûşek avêtina xaka welat, di êrişê de jî navendên enerjiyê hatine armanckirin. Ji ber vî yekê qutbûna elektrîkê pêk hatiye. Li aliyeke din mîsyona perwerdekirina leşkeriya Ukraynayê ji aliyê Yekîtiya Ewropayê ve dest pê kir. Rûsya dixwaze di zûtirîn demê de binketina xwe ya li bajarê Xersonê veşêre. Hêzên Rûsya piştî ji bajarê navborî vekişiyan xetên xwe yên parastinê xurt dikin. Lê ya diyar ji bo Rûsya moralê leşkerên xwe bilind bike dixwaze gavekî bavêje. Ji ber vê yekê li asîmanên Ukrayna mûşekên Rûsya metirsiyek mezin çêkir. Rûsyayê li seranserê Ukraynayê êrişeke mûşekî ya mezin pêk anî. Berdevkê Hêza Hewayî ya Ukraynayê Yuriy Ignat got, Berî niha nêzî sed mûşek hatin avêtin. Armancên wan yên sereke bînesaziyên krîtîk e. Hin mûşek hatin bê bandorkirin lê divê em agahiyê li ser vê yekê zelal bikin. Şêwirmendê Ewlekariya Netewî ya Qesra Spî Jake Sullivan di daxuyaniyekê de ragihand ku ew êrîşa mûşekî ya dawî ya Rûsyayê bi tundî şermezar dikin. Di êrîşên mûşekî yên Rûsyayê de li Kîevê û derdora paytextê de herî kêm kesek hat kuştin. Şaredarê Kîevê Vîtalî Klîçko li ser Telegramê ragihand ku li navçeya Pîşirîsk du avahî ketine. Klîçko da zanîn ku ekîbên rizgarkirinê li cihê bûyerê bûn û diyar kir ku cenazeyê kesekî ji binê xirbeyê hatiye derxistin. Her wiha ji herêmên Odessa, Çerkasî, Krovohard, Xmêlnêtskî, Xarkîv û Dnîpropetrovskê hişyariya êrişên hewayî bi sîrenan tê kirin. Робили свої заяви, а потім в Москві. Serokkomarê Ukraynayê Volodymyr Zelensky diyar kir ku ew dizanin ku êrişên mûşekî enerjî li gelek deveran qut kirine û got, Em li ser dixebitin, em ê her tiştî rast bikin. Em ê bijîn. Li gorî nûçeyên di çapemeniya Ukraynayê de cih girtine, Rûsyayê fuzeyên li ser Behra Xezerê avêtine. Мільйони українців щоденно користуються нашим державним сервісом. Zelenskî doh bi telekonferansê ji serokên dewlet û hikûmetên welatên G20 re axivî. Serokê Ofîsa Serokkomariyê Andrey Yermak li ser hesabê xwe yê Twitterê wiha got, Rûsya bi êrîşeke mûşekî ya nû bersiva axaftina Zelenskî ya li G20 da. Di vê navberê de Yekîtiya Ewropayê ragihand ku mîsyona xwe ya leşkerî EUMAM Ukraine ku wê 15,000 personelên artêşa Ukraynayê perwerde bike da destpêkirin. Belê balafirên bêmirov yên Îranê di armanca cezayên Amerîkayê de ne. Ev yek jî bi îdaya ku Îran balafirên bêmirov difiroşe Rûsya û Rûsya jî bi van balafiran êrişî Ukraynayê dike. Ji ber vê yekê hikûmeta Amerîkayê cezayên nû li ser şirketên ku dibe sedema hilberandina balafirên bêmirov yên Îranê ferz kir. Hikûmeta Amerîkayê ragihand ku cezayên nû li ser dronên Îranê hatine sepandin. Washingtonê bal kişand ku Rûsya balafirên bêmirov yên ji Îranê dikire li dijî Ukraynayê bi kar tîne. Wezareta Xezineyê ya Amerîkayê ragihand ku ceza li ser şirket û kesên ku ew sûcdar kiribûn hatine sepandin. Hate diyarkirin ku di çarçoveya cezayan wê ji kes û saziyan re cemidandina mal û Her wiha milkên wan bê kirin. Wezîra Xezineyê ya Amerîkayê Jen Yellen got, Amerîka bi biryar e cezayên li ser kes û şirketên piştgiriya dagirkirina neheq a Rûsyayê li ser Ukraynayê dikin li kur dibîne bisepîne. Di nava kampanyayên ku hatine cezakirin de Navenda Lêkolînên Pişesaziya Hewayî ya Şehad jî hene. Ev kampanya girêdayî hêzên asmanî yên Artêşa Pasdarên Şoreşê ya Îranê ye. Di vê navberê de lûtkeya lîderên G20ê jî bi encamnameyekê bi dawî bû. Di encamnameyê de bi tundî li dijî êrîşkariya Rûsyê ya li ser Ukraynayê bertek derketin. Danezana dawî ya lûtkeyê lîderên G20 ku li Balî ya Endonezyayê hate lidarxistin û du rojan dewam kir, hat weşandin. Di danezanê de bi tundî li dijî êrîşên Rûsyayê yên li Ukraynayê hate derketin. Her wiha hat xwestin ku Rûsya bê şert û merc ji Ukrayna vekişe. Daxuyaniya piraniya endama şerê li Ukrayna şermezar kirin ya di danezanê de dide xuyakirin ku Rûsya yek ji endamên G20 e li dijî hin daxuyaniyên ku tê xwestin di metnê de bê vegotin dike. Helwesta Çîn û Hindistanê ya di danezana G20 de ne diyar e. Meha Adarê ji biryareke bi heman rengî ya Konseya Ewlekarî ya Netewên Yekbûyî hatibû weşandin û li wir her du welat bê alî mabûn. Di daxuyaniyê de hat gotin, Derbarê rewş û cezayan de nerînên din û nirxandinên cuda hene. Di danezana dawî de ku tê gotin xeteriya çekên nuklerî nayê qebûlkirin tê xwestin ku li gorî hiqûqa navnetewî tev bigere. Sê çavkaniyên dîplomatîk yên cihêreng ji ajansa Reutersê re ragihandin ku ev daxuyanî ji hêla hemû endamên G20 ve hatiye pejirandin. Nûnerekî Alman ku ji ajansê re axivî, diyar kir ku pêşnûmeya roja Sêşemê hat weşandin, bêyî tu guhertinan hat qebûlkirin. Di deklarasyonê de her wiha hat ragihandin ku bankayên navendî yên welatê G20 wê li gorî pêwîstiya sînordarkirina bandora xwe ya li ser welatên din, li ser sererastkirina leza tundkirina polîtîkayên xwe yên diravî bidomînin. Welatên G20 soza xwe dubare kirin ku xwe ji guhestina zêde ya rêjeya danûstendinê dûr bixin. Li bakur rojavayê Pakistanê hêzên Talîbanê li ber polîsan kemînek danê û şeş polîs hatin kuştin. Tarkula Xan ku yek ji berpirsên îdarî yên parêzgeha Xeyber Xeyberê ye daxuyanî da nûçegihanên ajansa AFP'ê û got, Di êrişa çalakiyê de şeş polîs hatine kuştin. Hate ragihandin ku Danê sibehê kesên çekdar li pêşiya wesayîta polîsan a li gundê Şebab Hel geriya kemîn danîne. Tevgera Talîban a Pakistanê, TTP, êriş li xwe girt. Di daxuyaniyeke nivîskî de hate diyarkirin ku endamên TTP yên êriş pêk aniye bêyî ku ti windahî bidin vekişiyane. TTP xwe weke komeke ji Talîbana Efxan xwe cuda nîşan dide. Lê îdeolojî û dîroka wan yek e. TTP bi taybetî di navbera salên 2007 2014an de li Pakistanê gelek êrişên giran pêk anî. Pakistanê îdia dike ku TTP ji axa Efxanê êriş organîze kiriye. Kabul van sûcdariyên Pakistanê red dike. Di meha Gulanê de di navbeynkariya Efxanistanê danûstandinên di navbera nûnerên Pakistanê û TTP de dest pê kiribûn. TTP di Hezîranê de heta daxuyaniyeke din agirbest îlan kiribû. Lê belê dema ku agirbest dewam dikir, şerê di navbera aliyan de jî dewam kir. Serhildana jîna ya li Îran û Rojhilatê Kurdistanê bi rêkxistina û rasthatina salvegera xwepêşandanên bi xwîn yên 2019 an re geştir bûye, tevî xwepêşandanên grev jî hatine destpêkirin, hêzên Îranê bi hovane êrişî xwepêşandêran kirin û du kes hatin kuştin. Jin jiyan azadî! Jin jiyan azadî! Du meh ango 60 roj jî derbas bûn, lê xwepêşandanên bo Jîna Emînî hatine destpêkirin bi dawî nebûne. Tevî girtin, darvekirin, kuştin, îşkence û tundtijiyê serhildana gelên Îran li Rojhilatî Kurdistanê û seranserî welat rojane berfirehtir dibe. Duh li gelek bajarên Rojhilatî Kurdistanê û li hinek bajarên navend yên Îranê dukandaran dukanên xwe girtin. Her wiha li hinek bajaran jî xwendekar dibistanan boykot kirin û neçûn dibistanan. Çalakvanan bang kiribûn ku 15, 16 û 17 mijdarê li her derê grev werin destpêkirin. 2019 heman rojan li Îranê ji ber xwepêşandanên li dijî buhabûna nirxê sotemeniyê pêk hatî bêhtirî hezar kes hatibûn kuştin. Li bajarên Rojhilatî Kurdistanê Sine, Bane, Seqiz, Merîwan, Dîwandere, Dêwlan, Kamyaran, Şino, Mihabat, Bokan, Kirmaşan, Ciwanro, Pawe, Tîkab û Îlam grev dest pê kirin. Ji bilî grevê li bajarên Urmiya, Mihabat, Bokan, Tîkab, Seqiz, Bane, Kamyaran, Dêwlan, Qurwe, Dîwandere, Kirmaşan, Îlam, Bicunurd, xwepêşandan û çalakî hatin lidarxistin. Di xwepêşandanên li bajarê Sine de xwepêşanderek bi navê Zanyar Ela Muradî û xwepêşandanên li bajarê Kamyaran de jî xwepêşanderek bi navê Fuad Mihemedî jiyana xwe ji dest dan. Heman demê de li bajarên Tehran, Reşîd, Şîraz, Yezîd, Hemedan, Bende Ebas, Esfahan, Zahîdan, Tonkabon, Amol, Murdeşt, Erak, Gurgan, Meşhed, Kirman û hinek bajarên din yên Îranê dirêjeyeke ber bi çav de dukandaran dukanên xwe girtin û çalakî hatin lidarxistin. Biryar e di salvegera xwepêşandanên bi xwîn yên sala 2019 de îro û sibe jî çalakî û xwepêşandan dewam bin. Ji 16 Îlonê ve serhildan ku bi pêşengtiya jinan dest pê kirî, duh du meh li pey xwe hişt. Ji destpêka xwepêşandanan heta niha bêtirî 330 xwepêşanderan ji aliyê hêzên dewleta Îranê ve hatine kuştin û bi hezaran jî hatine girtin. Belê kê bêrî kiriye nizanim lê Serokê berê yê Dewletên Yekbûyî Amerîkayê Donald Trump careke din çav berdaya kursiyê desthilatdariyê doza êrişa li dijî avahiya Kongresê, birina belgeyan ên veşartî yên ji Koşka Spî û nerazîbûnên hin endamên Kongresê tevî van astengiyan jî Donald Trump namzetiya xwe ya ji bo hilbijartina sala 2024 an eşkere kir. Beriya demekî Serokê berê yê Dewletên Yekbûyî Amerîkayê Donald Trump ragihand ew ê pazdehê mijdarê mijareke girîng eşkere bike. Ji rojevê ve ji wê rojê ve hema raya giştî ya Amerîka û hem jî cîhanê dizanîbû ku mijara Trump behsa wê dike hilbijartina serokatiyê ne û ev pêşbînî di cih de bû. Lewma doh Trump ragihand ku ew ê ji bo hilbijartina 2024 an careke din bibe namzed. Lê berûva jî hilbijartina heştê mijdara 2016 an diyar ik ku Vê carê şansê Trump ê serkeftinê kêm e. Ji ber ku li pêşiya wî gelek astengî hene. Ji wan, doza êrişa li dijî avahiya Kongresê ya sala 2020 an, mijara birina belgeyên veşartî yên Koşka Spî û zêdebûna dengê nerazîbûnan di nava komargeran de. Herî dawî cîgirê wî Mike Pence jî gotibû, Namzetiya Trump ne biryareke di cih de ye. Belê nûçeyên me li vir bi dawî dibin heta sibe careke din werin pêşiya we bibînin di nava xêr û xweşiyê de her şad û bextewar bin.